Li vê derê yanî li Kurdistanê mesrefê çûn û hatinê zêde ne biha ye. Meselen kî be dahata wî kêm be jî kengî bixwaze ji xwe re derkeve derve bigere kêfê bibîne derdikeve derve digere û kêfê dibîne. Hûn bi xwe dibînin meselen li korek û bêxal Qiyameta geştyaran radibe. Lê li Ewropa ne wiha ye. Çûn û hatin gelekî biha ye. Bi taybetî li Almanya. Weke nimûne ji we re bêjim, min bi xwe dîtiye yanî. Çûn û hatina bi trênê di navbera Berlîn û Kölnê de ku çar pênc saetan dirêj dike, bi kêmanî 200 dolar e ji bo her kesekî. Benzîn jî biha ye, mazot jî biha ye. Min îro temaşe kir berî werim stûdyo, her lîtrek benzîn Li Almanya hûn zanin bi çiqasî ye? Bi yu bi dolarek û 82 sentan e. Yanî nêzîkî du dolarên Emerîkî. Ez ê ji we re hinekî behsa kê bikim. Çima vê yekê dibêjim?